Doktor Azad Elî akademîsyenê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Du mijaran ez ê bi te re gotûbêj bikim. Yek meseleya Duruziyan e. Duruzî çi dixwazin? Kî ne bi rastî li Sûrî? Du meseleya yekrêziya Kurdî ye, konferansa Kurdî ye ku li Qamişlo çêbû, tu jî di konferansê de beşdar bûyî. Ev Duruzî kî ne doktor? Pirsiyarek cihê xwe de ye. Durzî bi kurtî esn û ayîn e. Yanî him esnîk e him ayîn e. Ereb in? Çi esnî bê heta eşîr bê ne kurê dê û bavkî ne. Pêkhate ne. Ew jî meselen ji du sê ciha ve hatine. Qetlîama ew li wir gihandine hevdû li çiyayê wek dibêjê Cebel Drûz yan Cebel Ereb çiyakî pir mezin e. Ji ber wê yekê jî hema beşek ji wa Te got ereb in. Beşek ji wan ji çiyayê Sumaq hatine di navbera Idlib û çiyayê Kurmênc de. Û beşek ji wan mala Cembûlat e, Kurd bûn. Ê Mîrnişîna min dî bûn. Yanî di nav wa de ê regeza Kurd jî hene. Ev esnû ayîna he piçikî dûrî îslamî ye. Erê rast e bî em muwehhed in yanî em Xwedê bînin. Pir taybet in, pir tiştê tarî li cem wa hene. Lê belê hevgirtî ne gelekî. Tu dibînê çiqas sîstema wa jî hevdû girtiye. Tiştî gelek muhim hem bêjin, eva Sûriya nuh damezrand. Yani ew Sûriya berî 105 sala çêbûyî ser du linga çêbû. Yek jê Durzî, yek jê Mesîhiyên Ortodoks. Eva esasê Sûriye danî. Ji ber wê yekê jî rola wa mezin bû. Ewa û elewiya xwe kire yek zibatên wa sunne dan ser hukm dan alîkî. Pişt re elewiya ew dan alîkî. Ji ber wê yekê jî xwe ezmûna siyasî ne. Çend sal berî niha biryara xwe dan ku em Sûriyek ne navendî dixwazin. Ser vê mirov dikarê bêjê Ev kêşeya we ne biryareke bi lez e, ne ya îro û duh e û ne ya sehna ye û Ceremana. Ceremana ye û eşrefiyet sehna ye. Aha, Druzî niha li Sûriyê hene? Li Lubnanê hene? Lubnanê hene, İsraîlê 200 hezar. Aha. 200 hezar. Aha, Colanê hene. Belê Colan û nav de. Aha, lê daxwazên meselen weke ku Druziyên Sûriyê ji hinek helwestên Welîd Cumbulat ne razî bin. Baş e te ev got. Durzî hîn ew nêrina erebizmê em ereb in û em ê bimênin dewleta Sûrî û erebî de heye ew Welîd Cumbulat pê re ye. Yên dî evên hicrî û terîf mezinê wayê Îsraîlê ew dibêjin tew em ê veqetin yan em ê tevlî Îsraîlê bin yan em ê serbixwe bin. Niha ev Durzî xwe Durzî dibînin, xwe ereb nabînin doktor. Belê, ji berê de jî. Bes wextê dewleta Sûrî ser bingehê erebizmê çêbû, ew bîrûbaweriyên erebiyê urûbetê hebûn li nav wa de. Be'sî gelek nav wa de çêbûn, qewmiya ereba hîn jî lib hene. Lê vê dawiyê hin bi hin ji ber sunne dijî wa rabûn, elewî dijî wa rabûn, nema baweriya wa tê mesela erebiyetê piranî. Durziyet li cem wa esas e. Kî pişta wan digire? Eva ha kesên wa ji derve gelek hene Amerîka Latînî, têkiliyên wa yê cîhanî fereh in û tiştekî jeopolîtîk wa û Îsraîlê jî heve girêdî. Û her wiha jeopolîtîka wa ne hesaniye. Ev çiyayê mezin 1600 metrî bilind e û gelekî fereh e. Ser sînorê Urdun e û başûrî Şamê ye û rojav rojhilatî vî çiyayî Lucat heye Lucat. Deverek biyaban e û zehmet kesek bikar bê ser wa de herê di welatê wan de. Baş. Ev mesela Duruziyan bû baş bû mala te ava ku te di derbarê vê yekê de ner yanî tiştek eşkere kir. Werim ser konferansa Kurdî li bajarê Qamişlo. Doktor tu di konferansê de beşdar bûyî min Min dît konferans hate çêkirin, hemû Kurdan kêfxweşiya xwe anîn ziman. Piştre wê çi çêbibe? Niha konferans çû wedî? Konferans bêguman gavek gelkî li pêş bû, rehetiya her Kurdekî bû. Ev kêfxweşî jî mirov dinerxînê tiştekî baş e û rexneyê tên jî mirov bin çavan re dibê rast e. Lê ji bo damezrandina qonaxa bê gelekî giring e. Heger tu pirsê ji min dikê baweriya min qonaxa giring piştî wê civatek siyasî çêbê. Ev konferans bibê bingehê serkirdayetî Kurdî Rojava çêbibê. Ev hêzên siyasî û kesayetî û çalakvan tev û civaka Kurd siyasî nêzîkî hev bibê, bîr û bawerî nêzîkî hev bibê, ango bibê bingeheke ji bo rêxistinê. Rêxistina vê vê kêşeyê bibê sêwanek jê re û destpêkek jê re. Aha, niha edî wê komîteyek were avakirin. Gerek e. Komîte were avakirin, komîte biçe Şamê dest bi danûstandina bike. Şam amade ye pêşwaziya vê komîteyê bike diktor. Şam Şam diyan jî. Şam ser rewşa Şamê dibînî. Hin bi hin kêşeya Sûrî bi rengî giştî aloz dibî. Û hin bi hin belans didine xuyakirin Şam nikarê nikarê li dijî Kurda hema cih de derkevê û nikarê Kurda zû bidê alîkî jî wek hêz siyasî îro hat xuyakirin wek hêzek serbazî û civakî di heman dem de. Ev hêz wê bimîne. Yanî wê Sûriyê, hikûmeta Sûriyê rê bide ku ev hêza tu behs dikî, hêza eskerî mebesta min. Ew hêz bimîne? Hikûmeta Sûrî lawaztirîn hikûmet e îro di deverê de. Kes jê razî nîne. Gelekî hindik in. Roj bi roj kesên tundrew balansê wê diguherin. Ji ber vê yekê jî derfet heye. Derfet heye siyaset bê kirin, derfet heye danûstandin bê kirin û derfet heye hin maf jî bên çespandin û bêne dokumentkirin. Her tişt divê bê dokumentkirin. Tiştekî din heye girîng e di wê dokumenta ku konferansê pêşkêş kir behsa yekkirina Cografya ku Kurd lê dimînin tê kirin doktor. Meselen tu ji Dêrîkê ne, herêma Dêrîkê, ez ji Kobanê me. Ji Dêrîkê dest pê dikin li heta Kobanê cografî yanî cografiya Kurdan Rojavayê Kurdistanê bi ser hev heye. Piştre qurt qut dibe doktor. Yani em ji Dêrîkê dest pê bikin Girê Spî û Serê Kanî û heta em digihêjine Kobanê ber çemê Fûrat. Li wir êdî Cerablus dest pê dike û êdî cografiya Rojavayê Kurdistanê ji hev qut dibe. Em ê ça Ereb jî vê yekê tînin tînin ziman dibêjin Kurd li ser cografyakê namînin. Perçe perçe ne. Te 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 lêkolînên dîrokî jî çêkirine doktor. Tu çi dibêjî? Belê ev pirsa te gelkî mezin e. Min çend deqat konferans de jî ser rawestam. Ev jê re pispor dibin. Aha. Û ev Kesê dibêjin û me me qebûl kirine ku cografiya kurdî ne yeke derewek mezin e. Çima? Cografiya kurdî ji xwe berê Kurdistana Osmanî hebû wek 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 sistemek îdarî li ser hev bû û ev deverên kurdî li ser bajarê kurda bûn yê li jor. Bi heman demê de wextê dewleta Sûrî çêbû, wextê Îtîfaqiya Lozand û Enqere yek û Enqere du danîn sînor, dîsa deverên kurdî û gundê kurda bi hev e bûn. Ev derewa mezin Frensa derxist. Wextê Frensa xwest Kurda otonomiyê nedê wa û şikest cenga di duwê de û Brîtanya hat got Kurd dûrî hev in, coxrafya dûrî hev e. Ne rast e. Valayî hebû, deverên bê avayî, bê gund hebûn. Piraniya gunda dokument kiriye. Ji Endî werê ser çemê Dicle heta Raco gundê Kurda bi hev e bûn û piraniya gunda li bakurê Sûriyê heta 1950-ê, 55-ê, 60-ê piranî Kurd bûn bilmutleq. Hinek gundê Ereba hebûn, hinekî Xirîstiyan e û hinekî Tirkman e. Lê eva gotîn Kurd sê sê qeware ne, eva he derewek Frensiya derxist, Li gor sistema hingî çêbûyî, deverên vala hesab nekirin ji Kurda re, hesab kirin ji Ereba re, hesab kirin ji dewletê re. Bejî ev hate qebûlkirin. Ev ha ne rast e. Ez dixwazim çi bêjim? Wext nîne ji bo bîne re em gelkî şirove kin. Divê komîte çêbin va mesela va dokumenta bidin hevdû. Û mixabin mejiyê serkirdeyên Ereba, siyasetmedarê wa, lêkolerên wa, Wetandaşê we, welatparêzê we, welatiyê we hemû mejîya hatiye şûştin ku Kurd muhacir in û coğrafya wan ne yek e. Ev dereweke mezin e. Lê em lê ber vê yekê ev mijara ku Kurd yek parçe bin îdarî, coğrafî bi wa re wek wek herêm muamele bibê daxwazek rewa ye. Divê bê kirin lê divê jê re xebatek mezin bê kirin. Tu projeya Zinara Erebî rakirina wê çawa dibînî? Wê çawa çê bibe ev? Ew Erebên ku hatine di Ew biryarek biryarek siyasî wek biryarek siyasî hatine biryarek siyasî jê re divê. Wê bi çi rengî vebê, wê çawa bê çareserkirin? Heger heger ew deverê ku jê hatîn bimînin yek herêm bi Kurda re, çareserkirina wê hesanîtir dibê. Bes heger hat û herêma Kurdî û ew cihê jê hatine derdorê Reqayê û Roavayê Çemê Furat jî cihekî jî ew devera jê hatîn niha hemû yê îdara zatî ne, yê rêveberiya xweser in. Ev a wê hinekî çareseriyê bandora xwe bidiyê wê hesanî bike yan jî girêkê wê pir bike. Lê biryareke bêhinek fere ji yer divê û kêşeya me ne tenê çend daxwaza em bikin û em bibin Şamê û hew xebatek mezin ji yer divê. Gelekî spas akademîsyenê Kurd Doktor Azad Elî mîvanê me bû. Zor spas. Spas. Spas.